Mîvanekî min hêja ye, Birêz Kamîran Haco, ew Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encumena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê û endamê Komîta Nivîsana Destûrê Sûriyê û yekî ji kesatiyên diyarên Rojavayê Kurdistanê ye, niha li Mosko digel me ye. Kak Kamîran, êvara te baş be. Taben heke em li wêrê dest pê bikeyn dîdara we di gel şanderê taybetê Serokê Rûsyê bo badeka Sûrî Bogdanov gelo ewa ku Birêz Îbrahîm Birro behs kirî û pêtir çi heye çi tiştekê nû gote we? Êvar baş weka di rapora we re hatî yanî bi rastî hûn tev de dizanin Rûsya yek ji dewletê herî giring e di dosya Sûriya de û di baweriya min de heger rojekê hêz ji wê dê vekişin lê Rûsya yek ji wa dewletê ku wê bimêne. Ji ber wê jî em seraqet danûstandinê me li gel dewam in û di eynî wext de xwestina me ji wana ji bo yê xatirê ji ber di nivîsandina destûrê de beşekî sereke rejîma Sûriyaya yê ku karê fişarê lê bike, yê ku karê tesîrekê lê bike carekî dî Rûsyaya. Xwestinê me jê hene ku di pirsa mafê miletê Kurd di pêşeroja Sûriye de karibê xwedî rol bê. Her wiha em di eynî wext de difikirin rojekê valayiyek di herêma me de çêbibe û weke min gotî Rûsya wê bimêne ji ber wê yekê stratejî têkiliyê me bi Rûsya re dewam in. Di eynî carekî dî weke di rapora we re hatî yek ji xwestinê Rûsya jî ew bû ku mesela Kurd karibin dîtinê xwe bi yek bikin da bêhtir giranîkê bidina xwe di çareseriya pirsa Sûrî û pêşeroja Sûriya de. Belê taban kak Kamîran ku te gotî Rûsyê xwedî bandor e li Sûriyê û Rûsyê li ser daxwaza hikûmeta Şamê hatike Sûriyê. Taban hebûna wê şer'iyeteke zêdetir e ji hebûna hêzên din ku hebûna wan li ser erdê Sûriyê heye. Taban gelek car e, gelek caran hûn digel aliyê Rûsî civiyane û civîn encam dane bêguman digel Amerîka aliyên din jî. Eger em behsê Rûsyê bikeyn. Niha jî komeke tehediyatan rûbirû Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhelata Sûriyê bûne. Taban mijara şer li rojevê de ye operasyoneke muhtemela Tirkiyê weke Tirkiye dibêje. Kewate di vî serûbendî de gelo helwîstekê kunkirêtiyê Rûsyê heye? Weke di çapemeniyê de dibêje ke fiîlen naxwaze careke din şer li deverê hebe. Nexêr, di eynî wê çerçevê de baweriya min de ne bi tenê Rûsya, Amerîka jî dewleta ku naxwaze di vê kêlîkê de şerekî nû li wa herêma çêbibe. Bi giştî naxwazin di Sûriya de niha şerek bibe ku tesîrê li prosesa siyasî bike. Ev tişt Hem me li vir bihîst hem li bi danûstandina bi rayedarên Emrîkî re jî li Cinêv wextê em li wir bûn me dîtin. Di eynî wext de ew jî li dijî şerekî ne. Ji ber wê jî ez bawer nakim yanî şerek li vê herêmê bibe ne di berjewendiyê kesî ne de di vê kêliyekê de. Ew rehnka kesk nebe jî wê Tirkiye bêgoman bifikirê berî ku gavekê bi vî rengî bavêje. Belê. Taban mijara careke din dê neve mijara Sûrî çareserkirina vê mijarê. Taban demeke gotûbêjên navbera bi taybetî jî dijberiya Sûrî û digel hikûmeta Sûrî û li ser mijara destûrê nû yê Sûriyê hatiye sekinandin. Yanî heta vê gavê hewleke cidî nîye ji aliyê siyasî ve ev pirs bête çareserkirin tu zanî. Ke tu jî haydarî vê pirsê yî berpirsê peywendiyên derve yên Encumena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê. Yanî rewşa Sûriyê di vî serûbendî de bû mitbûnek tê de heye kay Kamîran. Yanî wekû pêwîst e ku caran gerim nîne. Wela mixabin weke tu dibêjî rast e. Sarbûnek heye heta heta em guhertinekê di helwestê va dewletên mezin de dibînin heta yê herêmî de dibînin. Hêdî hêdî wekû ku ew raporek wextekî Înstîtûta Carter yan jî Weqfa Carter derxistibû di serê vê salê de behsa wê dike gav bi gav dibêje gereka em gelekî bi zelalî bêjna rejîma Sûrî ku em tenaguherin di eynî wext de em divê jê werê xwestin ku gav nabavêje. Heger gav nabavêje Divê miqabilî wêna dewletên di dosya Sûrî de xwedî bandor ew jî gav nabavêjin. Yanî bi mana mana rejîmê hêdî hêdî tê qebûlkirin bêhtir û bi mana ku pêwîst e gav ji her du aliya were avêtin ku dibêjinê de gav miqabilî gavekê. Weke te kerem kirî rastiyek heye ku guhertineke cidî di nerîna di pêşeroja Sûriye de tê xuyakirin lê hê jî ne gelkî zelal e bê wê gelo biryareke nû navnetewî derkevê gelo di riya vê komîta destûrî de wê ew tiştên berî kêlîkê gotî wê wê birêve bê birin yan jî wê şêweyekî dî hebê ku heya me jê nîne bi rastî hê jî ne zelal e. Belê taban tu di nav rewşê de yî. Niha tu nabînî gelo peyama dijberiya Sûriyê û opozisyona Sûrî peyameke gelek alî ye heta ji aliyê ser erdê ve heta ji aliyê dîplomasî û siyasî jî ve û rejêmê jî wek te gotî girantiyeke erebî, eqlîmî heta nêvdewletî xuya dibe ku ev rejême wê bimîne. Taben di vî çarçovî de tu nabînî gelo yekê ji nuqta zu'fên opozisyona Sûriyê ew e ku heta nûke peyameke û stratîcek û bernameke hevbeş nîne, bihêz nîne li ser erdê û li ser astê nêvdewletî ji ber ku careke din alternatîvê rejêmê her rejêm xwe ye. Mixabin tu rast bêje lê ne bi tenê rikberî xwedî xalên zeîf e. Heta rejîm xwe jî xwedî xalên zeîf e. Niha biryara li ser pêşeroja Sûriya ne di destê rikberiya siyasî Sûrî de ye ne jî di destê rejîma Sûriya de ye. Yanî em tev de dizanin dewletên herêmî û dewletên mezin wekû Rûsya û Amerîka û di bin wara Ewropa û dewletên dî Ew bêhtir bi biryara pêşeroja Sûriye re mijûl in. Hege car carna rikberî tê pêş yan jî bi rengekî hinek aktorên Sûrî têne pêş, ew jî ji bo weka şikle bêhtir ku naverok bê. Biryar ne destê miletê Sûrî de ye, ji destê wan derketiye, xalê zeîf li her du aliya hene û evna bêgoman wê me bibê deverekê belkî ne 100% li gor berjewendiyê miletê Sûrî bin. Lê mixabin rastiya me yî siyasî ev e. Belê taban kay Kamîran em dê behsê pirsa Kurdan keyn. Tu yekê ji kesayetiyên diyarên Kurdan tu zanî ku pirsa Kurdan ji aliyê navxwe û derve çawa tête hesibandin. Taban ev heqîqeteke pirsa Kurdan pirsekî kevnar e li Sûriyeyê ye heta vê gavê bi awayeke konkretî nehatiye çareserkirin. Rejîma Sûriyeyê di qîma zeîfbûna xwe de amade nebûye vê pirsê qebûl bike. Û opozîsyon jî bi hemû çekên xwe ve bi hemû rehandên xwe ve amade nebûye vê pirsê weke pirseke nîştîmanî ya cidî qebûl bike. Û pirseke ser astê nêvdewletî tê şopandin ke hata bo vê yekê çi heye gel û paşeroja Kurdan li Sûriyeyê berev kî ve çi? Ez bawer nakim Sûriyeke pêşerojê bêyî mafê Kurda û ne bi tenê mafê Kurda mafê pêkhatiyê dî jî bibe. Yanî Sûriyeke weke ku berî 2011 min ne bawera di eynî şêweyî de Sûriyeke wilo dewam bike. Ji ber ew nakokiyên ku çêbûne di nav pêkhatiyê Sûrî de û taybet nav desthilatê de û pêkhatiyeke sereke di Sûriya de rê nade ku tu desthilatê bi timametî bixê destê yek pêkhatiyê de. Ji ber wê jî dabeşkirina desthilatê yek ji wa alternatîvê ku tê behskirin û bi di wê dabeşkirinê de û di wê nerîna nû de di pêşeroja Sûriya de ez bawer im wê Kurd mafekî bistên. Lê ew maf wê li gor dilê me bê weke ku em dixwazin maksimum tiştê em dixwazin yan jî 50% be yan 10% be bi rastî ji me ve ne zelal e lê bêgoman girêdayê Hêza me ya, girêdayê têkiliyê me ya, girêdayê hevalbendê me na, girêdayê vê xebata dîplomasî û siyasî û ewna ku em dikin û hebûna me di va mehfelê navnetewî wa da. Lê ez dîsa dubare dikim, ez ne bawer im ku wê Sûriyeke pêşerojê bê mafê Kurda wê hebe. Illa tiştekî Kurda tê de heye. Lê heta ku ya ew na ne diyar e. Tewata taban rojane em rewşê dişopînîn, ewa li Şamê tête bîstin, berpirsên Şamê bi hez dikin, heta vê gavê jî qels in li hember çareserkirina bingehîn ya pirsa Kurdan. Lê opozisyonê jî bîr û boçûnên cuda sebaretî vê pirsê hene. Di heman dem de Kay Kamîran tu endamê nivîsîna destûrê nû yê Sûriyê jî ji nûneratiya Kurdan bêguman di vî çarçovî de. Ew te behsê ew hewldanên yên dîplomasî kir ser astê navxweyî û yên deverê û nêvdewletî. Enî çawa tu tu çê çawa bêjî enî pirsa Kurdan dê berevkî ve çe fêle niyetek heye ku ev pirse bête qebûlkirin bête çareserkirin? Belkî weke bersiva min î berê be, yanî qebûlkirinek heye, tu bixwazî nexwazî, guhertinek di hişê xelkekî yê ku heta sibehî xwe hazir dikin ji bo hikimraniya Sûriya wana guhertinek heye. Lê ew guhertin ne di wê asta ku tê xwestin, ne bi tenê di pirsa Sûrî Kurda de li Sûriya, di pirsê civakî Sûrî de, di pirsê mesela sêkolarîzmê de, di pirsê demokratiyetê de gelek pirsgirêkê mezin hene sibehî pêşeroja Sûriya eger em behs bikin. Li gor ez dibînim, li gor şopandineke ku em carê ji xelkekî dibihîzin, heke hêzên biyanî bin, heke rikberiya siyasî Sûrî bê, heta heta serokê rejîmê berî pêlekê di daxuyaniyeke xwe de behs kir ku nenavendî yek ji war yê ku gereka Sûriya pê werê birêvebirin. Cara pêşî ye behsa la merkeziyetê vî rengî dike. Heta û heta dest pê kiriye dibêje zimanê kurdî belkî karibê werê xwendin di medresa de. Ev na ne ji xwe re tê. Ev na fişareka, ev na guhertineke ku ew xwe pê dihesin ku nema karin Sûriya weke berê birêve bibin. Û ez bawerim carekî dî dubare dikim, ez bawerim wê tiştekî Kurda di Sûriya de hebe. Belê û pirsa min ya dawî ew e, Taben Bogdanov got ke şandê we ku cenabê te tê de amade bûye û pêwîst e aliyên Kurdan hevdu bigirin. Enî xîtabeke wan ya hevbeş hebe, stratejiyeke wan ya hevbeş hebe bo çawatke îdarekirina rewşê, bo çawatke teamulkirin de gel hemû aliyê de. Û vê yekê pêwîst e çi bête kirin gel? Wala hûn tev de dizanin yanî esas diyalogeke me heye yan jî hebû rawestaya hê jî li hêviya wê ye ku Amerîka carekî dî û ez texmîn dikim nêzîk têne herêmê carekî dî ew weke bê xebata ji bo danûstandina di nav her du aliya de dewam bike. Ev yek ji wa tişta ye. Bêguman me ji Rûsa re jî got kîjan hêzekî alîkar bê di vê prosesê de cihê dilxweşiyê ye. Me hêvî heye ku hemû aliyê Kurdî cidî li pêşeroja xwe bifikirin ku madem xwestineke wilo ji gelek aliya mirov dibihîzê dêmek lazim e em Kurd berî her kesî bifikirin ku rast e nêzîkbûna me, yekbûna me yanî di aliyê dîtina siyasî de ême bi texmîna me divê em tev de zanibin ku ev na xurtiyek e ji bo ku em bêhtir karibin mafê miletê xwe biçespên. Belê zor berêz Kamîran Haco, Serokê Komîta Peywendiyên Derve ya Encumena Nîştimaniya Kurd ENKS'ê û di heman dem de endamê Komîta Nivîsîna Destûrê Nû yê Sûriyê li Mosko digel me bû. Êvareke xweş kek Kamîran. Spas.